Mamosta Fazil Umer xwekî rasta xwe dê ji Duhokê di gel me de be em ê behs bikin. Mamosta Fazil gelek spas ku di gel me de ne. Ev e qonaxa yekê ye ku dengdana taybet heta çi rade dê we bike. Qonaxa duwê jî yanê bi awayekê baştir û bi awayekê rêk û pêktir pirêve biçe. Dîf ewa we temaşe kirî bi rêka ragihandinê. Rêz û silav bo cenabê te û bo bînerê te yê hêja. Helbet hilbijartin wekû proses wekû proseka demokrasiyê her çar sala yan pitir wextê te kirinê bo hindiye ku careka dî hevsengî bikevite proseya siyasî. Ev Ev hilbijartina vê gavê ji ber ew astengê ku salê çoyî bo çê bûyîn û biryarê Dadgeha Federalê yanî ew çîroka dûr û dirêj ew heta bigihandîne evroke. Evro wekî em dibînin ji bilî Helepçe ez bêjim min seranserî Kurdistanê prosa hilbijartina bi awayekê gelek ciwan ya pirêve çit. Nexasime li Duhokê û Hewlêrê hîç tiştekê wesa rû nedaye ku bibite cihê dilgiraniya hîç aliyekê siyasî jî. Eva henê wekû destpêk çaverê kiriye bi rastî ji hêzêt pêşmerge û hêzêt emnahiya navxwe yê ewlekariyê. Çunkî evane binekok de hêzeka rêkxistiye, hêzeka pêgîr e. Ji ber hindê jik hatin û çûna wan jik Helbet û dengdana wan ji dê rêk û pêktir be tişt îhtîmala ya çaverêkirî ku li bîstî mehê ya giştî bête kirinê. Helbet ev rêk û pêkiya hêzêt êmnahiyê gel pêşmergey welêt kir ku proses rastî bi rengekê ciwantir birêve biçit. Eger maytêkirinê siyasî nebin wekî me dîtî li cihekê li Kurdistanê tenê rû daye. Baş ez ê dîf re behsa wê cihê kim mebesta ji te jî Helepçe ye xwe ji ber çi yanî layaneke siyasî wel serbazan dike yan jî endamên hêzên ewlehiyê û pêşmergeya ku darê zorê biçin wênê wan bigirin û wisa bêjinê ka me dengê xwe daye kê ji kandîdek me hilbijartiye lê ser asta derve wêneyê Kurdistanê bi taybetî jî bi encamdana proseke wisa demokrasî çi tête nîşandan yanî em demekî de gelek welatên Rojhilata Naverast her proseyeke wisa tê de nayête encamdan yanî tiştekî wisa nîne. Helbet her welatekî em bijîn demokrasî, demokrasî lê hebe dengdan rûyê wê derve ye. Yanî prosesa dengdanê rûyê her deverekê nîşa xelkê did. Wextê prosesa dengdanê bi awayeke şaristanî û rêkûpêk û ewadî eve qedirgirtina xelkî bi xwe ye û hem qedirgirtina xelkî ye bo dengê xwe jî. Wextê xelk li derve berê xwe tê ku sîstemê demokrasî binemayê wê li ser esasê dengê xelkî ava dibit. Wextê ev dengê tenê bi rêkeka rêkûpêk û rêkxistî têne danê, ev dîmenê ciwan yê yê Kurdistanê dibite dîmenekê serê her kesekî de li dinyayê ku ev welatê henê welatekê rêkxistî ye, welateke çavilpêşkeftinê ye, welateke Xelkê wê heş heş medeniyetê dikin, heş sîstemekî dikin ku pişikdar bin di prosesa ya siyasî jî de. Çunkî dengê mirovî her dengek li welatê demokrasî her dengek pişikdar pişikdarê wî kesiyet sîstemê siyasî û aborî û civakî û aboriyê paşerojê de. Yanî wextê dengî dit ew bo çar sala bi kêmatî bo çar sala Desthilata siyasî, desthilata birêvebirina welatî, desthilata plandananê bo welatî bo paşeroja welatî hilbijêrit. Ji ber hindê li derve wextê prosesa dengdanê bi awayekê medenî û yê rêkûpêk birêve çit, ciwaniya wî welatî û ya xelkê wê nîşa dinyayê did. Girîngiya beşdarbîna welatiyan di proseyê de bi taybetî jî yanî evroke dengdana taybet weke te jê maşe pê kirî rêkûpêktir e heta radeyekê baş çimkî rêkxistîtir in. Hest pê kirin taybetî jî bi vê mesûliyetê berpirsyariyetiyê zêdetir renge li defona hebit. Lê beşdarîbîna welatiyan heta çi rade giring e bişin ku gorankariyeke baştir Herêma Kurdistanê, gorankariyeke baştir bikin girêdayî parastina qewareya Herêma Kurdistanê di roja bîstî heyvê de ku doz ve ye. Belê deng dengê her kesekî kesatiya wî ye, dîtina wî ye bo paşerojê. Yanî wextê mirov çi dengê xwe dit ne ew e ku mirov mohrekê li perekî dike. Nexêr. Mirov biryarekê dit. Ev biryara henê jî biryareke gelek giring e çunkî tu paşeroja sîstemê siyasî li welatê xwe diyar dikî bi kêmatî bo çar sal e. Eger em berê xwe dîne herêma herêma Kurdistanê ku. Xoşbextane sê çar qeyranê gele mezin derbas bû îhtîmala gele dewlet ta neşe xwe li ber bigirin. Qeyrana şerê DAIŞ'ê dewlet du sê dewleta sinorê du sê dewleta têk da bi rastî. Xoşbextane pêşmerget me yê qehreman û xelkê me yê xwe ragir Hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyan bersînga wê hêza em bêjin ya hovane bigirin û serkeftin bi hera xelkê Kurdistanê bû. Qeyrana duê qeyrana mûçeyê û ya budceyê Herêma Kurdistanê û fişara derve ser Herêma Kurdistanê ku bi hemî renga pêgehê Herêma Kurdistanê bête lawazkirinê û pêgehê hikûmeta wê û ew xizmetê pêşkêşî xelkê dikirin bêne lawazkirin. Ev roke ji em ê wê qeyranê de cîn. Bi rastî Herêma Kurdistanê Rast e em bijîn herêmeka federalî ya destûrî ye, bes ew fişara dereke ewa ser Herêma Kurdistanê qet kêm nîne şerekê şerekê em bêjin yê bê yê bê dûkêl. Yanî şerekê digel herêmê te kirinê ku ev pêgehê wê û hêza wê û avedaniya wê bête rawestandin û paş ve birin. Nexasme Gelek raporta li wextê xwe derketin ku Herêma Kurdistanê hemî mecalê jiyanê de li pêşiya Iraqê bû. Ev e jî em bêjîn bû sebebê hindê ku ew fişara ser Herêma Kurdistanê ku heta vê gavê jî berdewam e bi rastî berdewam bit da ku pêgehê Herêma Kurdistanê lawaz bit. Xelkê me li bîstî mehê şên Biryarê bidin ku ew pêgehê Herêma Kurdistanê heye, ew pêgehê herêmê li Rojhilata Navîn heye, ew pêgehê herêmê li ser astê cîhanê heye, ew pêgehe bête parastinê û ew avedaniya ku heta nuha çêbûy em berdewamiyê pê bidîn. Ew êmnahiya ku li Kurdistanê heye berdewam bit. Nexwe eger ne em ji piştîngê pişikdar bîn di hilweşandina welatê xwe de mixabirî yanî eger ez vê gotina Mamosta Fazil bi rastî jî ez vê pisyarê ênê wazih bêjîn. Eger yek beşdar nebit û dengê xwe nede ti zirayî ew bit bêjit me wek yani tiştekî wisa çênabit xwe dengê min Kurdistan qewareya wê biçîktir nabit yan jî nayête hilweşandin. Ev rast e yan jî bi rastî hizreka xelet e? Dîtina min jî hizreka gelek xelet e ku mirov hizir kir dengê min neşe çi gorîna bikir. Berûvaş di sîstemê me de ku dengdan deng deng gorînê çêdikin deng gelek giring in em Herêma Kurdistanê pê parêzîn rastî. Çunkî bila em qet ji bîr nekîn noka Rojhilata Navîn ya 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 agirî de dikelit rastî. Eger em berê xwe dînê Yani ser deqîqan e te hindî şerekê gele mezin îhtîmala Rojhilata Navîn rû bidit. Herêma Kurdistanê eger hêzeka eger biryareka siyasî ya ya hoşmendane û ya em bêjin hekîmane nebe. Eger Herêma Kurdistanê pêşmergeyekê bi hêz û xudan biryar û quwet nebit. Eger xelkê me ê girtî nebit. Em îhtîmala ev qeyrana Rojhilata Navîn bi giştî û ev agirê ku noka hemî Rojhilata Navîn vegirtî negire Herêma Kurdistanê bikevite bergefêt nemanê. Ev herêma jî helbet bi renca miletê me, bi renca pêşmergeyî, bi xebata pêşmergeyî, bi xwîna hezaran şehîda ya hatî nabit em bi sanayî wisa dest jê berdîn an jî em jî teslîm bîn. Radestkirina herêmê bo bo cihetekê dî bindestiyeka nû dest pê bikîn careka dî ji sifrê dest pê bikîn nabit. Yanî ev xebata sedsalî ya hatiye kirinê û şorişa Îlonê, şorişa Gulanê, serhildan, hikûmeta herêmê, perlemanê herêmê heta em gihiştîne evroke, evroke lazim e ev van destkeftiya hemiya parêzîn. Dê çawa parêzîn? Bi dengê xwe bidîne, dengê xwe bidîne wî aliyê ku van destkeftiya ma parêzin. Nabit em em dengê xwe wisa em bêjin dengî nedîn an ji dengê xwe bidîne cihetekî ku em zanîn ku dê me teslîmî cihetekê dî kit an ji neşê di vê herêmê parêzin. Tamam. Em taybetî jî behsa aliyekê din bikîn ji bo gelek car ev pisyare tête kirin heta çira de em şîn vî kultûrî nehêlîn yanê piştî hilbijartina xelk yekser pisyare dikit te dengê xwe da kê? Ev pisyare pisyareka meqûl e yan jî pirastî jî naçê bit ev pisyare hebit nava komalgehê de? Gelek ew kulturê me heyt rastî vête di nav miletê me de. Kultur ne bes li dengdanê li gelek warê diyê jiyanê ji wesa heye. Ev e dîtina min ev e dibêjinê bayê têkirina kesî. Yanî Mirov azad e bi wijdan, bes bi wijdan û bi mantiq. Wijdan û mantiq her du pêdivî ne bo bo prosesa dengdanê. Wijdan girêdayî mirovî ye, mantiq jî girêdayî mirovî ye. Ez bînim ev maytê kirina hanê ku deng dayekê eger kirîn û firotin tê de nebe tinav min heq nîne kesê vê pirsyarê bike. Çunkî evêt ku wêne dikin mana wê dengê xwe firotiye. Deng firotin jî bi rastî tawan e sîstemê demokrasî de. Yanî ev e hem xeter e ser prosesê bi xwe çunkî Wextê deng kirîn û firotin tê kirinê û lazim e tu bo min wênekî da ku ez tişta bawer bikim, ev hanê xeter e li ser sîstemê demokrasiyê bi xwe û îhtîmala dîtina min tiştekê ne qanûnî ye pêdivî ye em bêjin rege serederiyeka qanûnî digel bête kirinê. Inca mebesta min jî ew bî ya master ew e eva ku tu te wê nekirinê. Yani eger pisyar bête kirin weke me gotî kultureke renge di nav me de nemînit ya saneyî bit lê rastî ev hatiye kirin mesela bo nimûne li Helepçe yan jî li Silêmaniyê ku hêz bê te mecbûr kirin wê ne bikit ka dengê xwe dayekê heta çi rade metirsiye li ser komalgehê û heta çi rade wetke êdî xelkî bawerî bi ê ku du jî nemîne bi taybetî jî li ser wê aliyê siyasî bi xwe jî ku karekê wisa dike. Ev diyar e yanî diyar e deng kirîn e yanî eger eger deng kirîn nebêt êk ew hêzêt êmnahiya bingeha diparêzin lazim e nehêlin komîsyonê biryara dayî nehêlin kamîre biçite cor ve. Ji bilî ew cihêt ku kamîret fermî yê yê televîzyonê fermî ku lê kar dikin ew jî naçine pişt sindoqa dengdanê ku ku bibînin. Ji ber hindê ew ê ku birina Telefonê bo nav bingehê dengdanê ew xwe tiştekê ne qanûnî ye bi goreyî rênimayiyê komîsyonê. Du, wênekirina wê û belavkirina wê eger kirîn û firotin tê de nebit rastî çi manayê dî nadit. Yanî çi mane dit ku êk wêne ket bêşte bêşte xelkê ku min dengê xwe day bila bêt ser televîzyonê bêşt min dengê xwe day filan an bêtay kolanê bikite qîjî bêşt min dengê xwe day filan alî. Bes ema ku wênekirin bi kamîra mobayla xwe mana wê ew e ku ev dengeyê hatiye kirînê dîtinan pêdiviyê serederiya qanûnî digel bête kirinê van kesan. Baş. Em behsa piştî proseya hilbijartina dikin. Ji aliyê komelgehê ve carê beriya siyasetvanan çi pêdiviye komelgeh encam bide hem dema çaverêkirina encaman hem jî heta piştî proseya Yanê encama jî têne ragihandin. Pêtiviye xelk çawa serederiyê digel aliyên siyasî, çawa xelk serederiyê digel hevdu jî bikin. Çikî gele cara ew fetre bi xwe jî pirsgirêk û alozî çêdibin. Helbet her proseseka em bêjin ya dengdanê ya demokrasî ev aliyê siyasî renge em bêjin em renge wekî dibêjin nexweşiyek yan ji dilmanek yan ew yek di navbera xelkî bi xwe de çêdibe çunkî layenê her aliyekî hemî hêza xwe hemî şiyanê xwe bi kar tînin ku da dengê xelkê bi xwe kom bikin ev çekê rewa ye. Bes negihite wî alî ku şîraze û pêkhateya civakî bi rastî bibite hindê ku pêkhateya civakî aloziya çêket. Yanî em ji prosesa siyasî derbazî aloziyê siyasî derbazî aloziyê civakî nebî. Eval Helepçe deng dayî meselen rû dayî em zordariyeka bi destî dibînîn yanî wekî dibêjin eva hinê îhtîmala paşerojê piştî hilbijartina piştî dengdanê Ne dûr e bite aloziyeka civakî di navbeyna du aliya de, eger ne bite aloziyeka siyasî di navbeyna du hizbê siyasî de. Ev e xelet e, yanî pêdivî ye piştî dengdanê xilas vêce ew aliyê derketî bête pîrozkirin, ew aliyê nederketî jî bo careka dî xwe amade kit ku careka dî dengê baştir bînit. Ema ku bibite proses prosesa siyasî bibite aloziyeka civakî wekî ewal Helepçe rûdayî bi rastî cihê metirsiyê ye. Çunkî civakê me civakê me bi xwe civakekê ne hind pêkve girêda ye bi rastî. Ew pêkve negirêdane vêce wextê her proseseka dengdanê ku bibite egera hindê ku hişte Em wê em wê em bêjîn derza civakî hêşta mesir lê bikîn ev e xetera ser paşerojê jî. Ji ber hindê pêdivî hemî alî perwerdigar aliyê zelamê dînî aliyê zankoyê ka ev aliyê roşenbîrî heta siyasetmedar jî piştî hilbijartina keşekî çêkin ku ew keşek civakê me careka dî Ew dilmana bangeşeya hilbijartina çêbûyî careka dî ew ê ew ê ew ê dilmanê em bijîn ji meydanê rakin û careka dî wekû bira careka dî civak pêkvegirêdana civakî careka dî çêbit wekî em bijîn ew pêkvegirêdana pêkveyiya ya me bo me xwastî ew pêkveyî berdewam bit berî hilbijartina û piştî hilbijartina. Tamam. Ev hilbijartin giring e lê proseyeke demokrasî ya hosa giring heta çi rade giring e çavdêrîkirina wê hem prose bi rêvebirina wê ku diviya ba destê Herêma Kurdistanê bi xwe de ba ne nûke êdî encam çûbana Bexda li Bexda yanê metirsiyên wisa hebin ku destkarî bêne kirin ku yanê ev welê hat ji ber pirsgirêk û aloziyên berî nûke rê gihandiye vê yekê yanê derencam hosa bîne çenda giring e demê dibê de. Kurd kar ser hindê bikin. Proseke hosa giring destê wana bi xwe be, ne ji derveyî Kurdistanê be. Helbet ne ez tenê hemî dinya dizanit ku wextê em bêjin çavdêriya hilbijartina û çavdêriya hilbijartina tişteke û prosesa îdarekirina prosesê kargeriya prosesê bi xwe tiştekê diye. Çavdêrî pêdivî hindî çavdêrî pitir bit. Li derve helbet şer'iyet û rewatiya wan wan hilbijartina baştir lê têt. Hindî li dinyayê xelk bê çavdêriyê bikit gelek tiştekî baş e. Bes kargêrî rêvebirina wan wadiyê pêdivî ye hikûmeta herêmê kiriba bi rastî ev hanê. Ez bi xwe dibînim yanî wekû kes min nevêt ez çime çarçovê pîlangêriyê û hoşmendiya pîlangêriyê de bes otomatîkî wextê tu Hilbijartina îdarekirina hilbijartina ji Hewlêrê diye Bexda gumanek çêdibit. Yanî mana wê xelkekî divêt prosesê ji destê Herêma Kurdistanê derkevit bişte erdekê dî. Her veguhastina veguhastina îdarekirina prosesa hilbijartina ji Hewlêrê bo Bexda pêdiviyê her kesek gumanê bikit ku bo çî. Yanî erê ew xelkê ku hilbijartin li Herêma Kurdistanê dikirin û ew Komîsyona Herêma Kurdistanê ku hemî pişikdar jî bûn tê de, hemî hêzê siyasî pişikdar bûn tê de, hemî hêzê em bêjin yê meydanî yê ku şehrezat warê hilbijartina de şehreza bûn tê de. Mana ev ne ev ne cihê baweriyê ne. Yanî ev gumanekê têxite hemî ew diyê. Wextê tu ew ê prosesê ji destê herêmê derbixî bikiye destekê dî de bi rastî ew bi xwe hema ev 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 emeliya henê tenê têra hindê ye ku mirov gumanê bid. Bes xoşbextane wekî me bihîstî du karê teyîn. Êk dengdana em bêjin ya elektronî gel wê dengdana gel wê deng em bêjin hilbijartinê di hejmartina ya bi destî jî gel em bêjin ya hejmara elektronî hebit. Eva henê dê wê gumanê wê ewadiyê kêm kir bes lexo nakit rastî. Gelek spas. Yani her dê guman mînê tu extê bi îdaredana wê yan jî birêvebirina wê çavdêrîkirina wê her proseke wisa ew xwe jî çavdêrîkirina wê yanê gelek asayî ye gelek baş e dê renge hêzeka zêdetir jî dide vê. Mamosta Fazil Omer nivîskar ji Duhokê hîn gel me dabûn. Gelek gelek spas bû.